Ya xeyre men nezele nufûse arahilû Bil-emsi ci'te fekeyfe keyfe seterhalû Ma balu şehri's-sewmi yemdî musri'an Ve şuhûru bâqi'l-âmi kem tetemehhelû Ha qed rahalte eya habîbu ve umruna Yemdî ve men yedrî eente setuqbilû Fe'asâke rabbî qed qebilte siyâmena Ve asâke kulle qiyâmina teteqebbelû Ya leyletel qedril muazzami ecruhâ Hel ismunâ fil fâizîne museccelû Ya men tuhibbul afwe ci'tuke muzniben Hellâ afewte femâ siwâke sees'elû Hellâ gaferte zunûben fî sâbiqin Ve cealtenâ fî lâhiqin lâ nef'alû Ramazanu lâ edrî e'umrî yenqadî Fî qadimil eyyâmi em neteqâbelû Felqelbu gâyetu sa'dihi seye'îşuhâ Vel-eynu fî luqyâke sewfe ukehhilû. Esselamu aleykum. Ev qesîda Mueyyed Hicazî bû, şairekî sûrî ye. Qesîda wî di wedaa Remezanê de ye. Qesîdeke xweş bû, dûvdirêj e, min çend bêcê neqandin. Îro roja talî ji vê heyva pîroz e, Xwedê Teala rojiya me, Qur'ana me, qiyama me, diayê me tevdeka xalis ji bo cihê xwe qebûl bike. Xwedê Teala me neke ji wa kesa ê ku tenê tîbûn û birçîbûn ji wa re ma ji vê rojiyê. Pêxember aleyh selat selam dibêje lis-saîmî ferhetan, ferhetun inde fitrihî we ferhetun inde lîqaihî Rabbî. Dibêje Xwedê Teala înşallah roja qiyametê kêfa me bi vê rojiya me bêne. Û di vê roja pîroz de, di vê roja talî de birayê xwe yê misilman ji diayê xwe ji bîr nekin û nexasim li Xezza û Sudan. Bi haceta me ne, em ummetek in, em bedenek in, gerek em bi êşa hevdu biêşin. Hûn bimên di xweşiyê de. Subhanakallahumma we bihamdik, eşhedu en la ilahe illa ent, estagfiruke we etubu ileyk.